Dem baş temaşavanê neja. Em ê di vê bernameya xwe da peyva zî jî analîz bikin. Peyva zî jî bengeha gelek peyvên Kurdî pêk tîne. Gelek peyv ji vê kokê derbasê gelek zimanên biyanî bûne. Dema mirov dikeve ser şopa vê peyvê dikare bi hezar salan di nav dîrokê de biherike û rastî gelek şopên vê kevnare bê. Di kozmolojiya Kurdan de cihekî bingehîn ê vê peyvê heye. Li gorî baweriya yekemîna Kurdan berî dinya çêbibe tenê zeman ango dem hebûye. Hemû tiştên din jî piştê zemanê çêbûne. Ango ji zemanê zane. Navê vê baweriyê û xwedayê zevan, zûvan e. Di termînolojiya îro de ji vê baweriyê re zevanîzm tê gotin. Gotina zeman îro bêyî tiştekî wateya xwe winda bike di hemû zeraveyên Kurdî da tê bikaranîn. Her wiha derbasî gelek zimanên din bûye. Bi vê boneyê hemû peyvên derbarê çêbûn, zêdebûn, zayînê de awayekî bingeha xwe ji vê peyvê digirin. Tişta yekemîn a ji zeman afirî jî zî ye. Ango jiyan e. Zaraveyên Kurdî da hin caran bi tîpa Z û hin caran jî tîpa J'yê tê bilêvkirin. Lê wate heman e. Di wateya nêzîkî wateya yekemîn de dibe za, zê, zayîn. Ango bi riya welîdînê zêdebûna hemû jiyandar, giyandara tê derbirîn. Peyva zindî, jîndar jî ji heman kokê tê. Ji bo tiştê xwedî can tê gotin. Bi heman awayî peyvên zêde, ziyade jî çavkariyên xwe ji vir digirin. Jin, zin jî bi vê peyvê tê pênasekirin. Çawa zemanê jiyan afran, jin jî jiyanê diafirînin. Bi demê re wateya xwe berfirah bûye. û ji bo zilamê ketî dewsa jinê de wekî zinê, zene tê bikaranîn. Gotinên zarok, zar, zar û zêç, zuriyet bi heman awayî ji vê peyva bi bereket afirîne. Ev peyv wekî zariyet, zuriyet derbasî zimanên din bûye. Qadek dina ku ev peyv tê de xwedî bi bandore, ziman û zanîne. Ji ber ku ziman agahî, hişmendî û zanînê diafirîne. Zanîn jî tê wateya zêdebûn û afirandina agahî û tecrübeyan. Ev hemû bingeha xwe ji vê peyvê digirin. Zar û zarave jî peyvên wihan e ku li ser heman kokê hatine dariştin. Ev peyv mîna zan etmek, sanmak, zankî, sankî derbasî tirkî jî bûye. Ji xwe dewçeka kî ji kuya derbasî tirkî bûye. Di Kurdî de jî carna wekî ez zen dikim ku ango wîsa dizanim bi heman wateyê tê bikaranîn. Lê bikaranîna wê zêde nîne. Têkiliyekî peyvêya xurt bi erdnîgariya jî heye. Gelek herem, çiya û rûberên Kurdistanê de di wateya wargeha jiyanê da bi vê peyvê hatine pênasekirin. Mînaka herî serekeya vê çiyayê Zagrosê ne. Ji peyvên za û girnozê pêk tê. Za tê wateya zayîn û girnoz jî di Kurdiya îroyîn da tê wateya cihê, nehlû, girnûz, kend û kort. Peyva Zagros di wateya çiya, bilindahiyên ji axê, zayîn ên girnûz, kend û kort hatine bikaranîn. Ji xwe têşegiriya Zagrosan jî heman tiştê nîşan dide. Derketin û çêbûna çiyayan jî peyvajoyekî zayîna erdê ye. Bi vê şibandinê ev nav lê hatiye kirin. Gelek çiyayên dinên de nav sîsleya Zagrosê de wekî Qursê, Qurzê, Zartkuh, Burgza navên xwe jî gotina zayê girtine. Çemê zê, zapê jî bi heman hişmendiyê hatiye binavkirin. Av jî erdê dizê. Îro jî di gelek devokên Kurdî da peyva avzêk, mîna çirav û çavkaniyê tê bikaranîn. Derketina avê, şibandina zayînê û çemê zê, zapê navê xwe jî ji vir girtine. Bi giştî dema em li têkiliya di navbera zimanê Kurdî û erdnîgariya Kurdistanê dinêrin, Kurdan wargeha xwe mîna cihê afirandina jiyanê pênasekirine. Ango cihê jiyan lê afirî û çêbûyê dîtine û li gorê vê navandine. Belê temaşevanên hêja. Em ê di bernameya pêş xwe de jî bidin dû rê û rêça peyva mayê. Heya wê demê baş bifikirin, baş bibêjin, baş bikin.